Guhdar û şopînerên hêja ji bo em zanyariyan bêhtir ser vê mijarê nas bikin berê xwe bidin bajarokê Girkêlegê niha bi awayekî zindî peyamnêrê Rêbaz Berzan Hisên li gel me ye. Kak Berzan dem baş. Destpêkê de em dixwazin tu behsa bandora necîgiriya dolar beramberî lêreya Sûrî çi bandor li ser jiyana rojaneya xelkê bajarokê Girkêlegê kiriye? Belê kak Elî roj baş. Helbet bajarokê Girkêlêgê jî wek nimûnekê ye ji hemî bajar û bajarokên yê ku di Rojavayê Kurdistanê de ku di gelekî di bin gefên dolar de yanî wên gefên mezin yê ku bihabûna dolar de ku derbas dibe. Lê ya ku balkêş ku ez dixwazim em bigihên me te û temaşevan û guhdara tev de û mixabin ku piştî dolar yanî nirxê lêreyê Sûrî dema ku tê bilindkirin jî beramberî dolarê Emerîkî lê di heman wextî de cil û berg, hemî tiştên alavên pêwîstên rojane yanî yê rojane yê yên jiyana xelkê ku debara wa pê dibe buhayê wa dimênê wek ku xwe yanî ew cihê xemgîniya li cem me hemiye. Helbet wekû te jî amaje pê kir cil û berg di Rojavayê Kurdistanê de tevlî bîn û Niha wekû krentînê hatiye danîn, qedexeya neçûn û hatinê jî heye. Lê helbet ew cil û berg mane wek xwe ye yanî ev ji alîkî ve. Ji alîkî dî ve em dibêjin şînî yanî wekû fîkî û şînî û bacan û xiyar û van tiştên rojane yê ku pîtiviyên rojane yê xelkê jî bi rastî ew jî hê ku ne bihatir bûbin arzantir nebûye nirxê wan e. Lê ez dixwazim ez amaje bikim tişta ku bandora bêhtir yanî Ku li ser te amaje bi tunduristiyê kir, di warê tunduristiyê de ku di Rojavayê Kurdistanê de bi tevayî rastî mixabin ku ew alav û amûrên yên ku pê saxlemiyê yên ku nexweşa peyda nabin di vê derê de. Helbet muayeneya ya bizişka jî ya dektora jî mixabin ku gihiştiye zêdeyî 7000 leyreyê Sûrî cihê xemgîniyê ye. A di duê ez dixwazim ez bêjim Buhayê derman jî dikarê dikarê bêjê du buha çûwe ser yanî du afek jî çûwe ser ew jî dibê cihê pirsgirêkek mezin li pêşiya welatiyên ku bê çare ve yanî ev ji alîkî ve kak Elî. A didoyê ez dixwazim ez bêjim ev biryara ku derketî ya ku ya qedexeya neçûn û hatinê ji ber vê bûbelata ku hatî belavkirin di cîhanê de û nexasim Rojavayê Kurdistanê de ew biryar ne bi rengekî yasane ne bi rengekî proje ne hatiye danîn yanî bi rastî qedexe tê danîn li ser dektorên deverê ku çênabê di hundir wê di hundir wê îyadatê xwe de ku muayene bikin. Helbet divê ew dektor derkevin nexweşxaneya ku di wê derê de ji ber ku milet bi tevayiyê xwe herê wir. Ew dibê cihê metirsîkek mezin ji alîkê ve Elî. Ji ber ku milet bi tevayî xwe di derekê de, di navendekê de, di revendekê de tê komkirin. Helbet ew êş wê bêhtir werê belavkirin jî ev a yekê. A di duê ku ew welatiyê ku derbas dibe wê nexweşxanê ji ber ku zaroka xwe yan hevjîna xwe yan kesê karê xwe yê ku yê malbatê ku bigihênê li cim dektor, Belkî ne ew dektorê ku ew bixwazê bê ku herê ji ber ji ber ne munaweba wî bê yanî ev na jî dibê cihê xemgîniyê helbet wê çêjim dektorekî ku ne ew pê ve girêdayî. A sisê ez ê bêjim ku nexweşxane jî mixabin 4000 leyreyê Sûrî distênê zêdeyî muayena ku ew yanî yanî welatî ku didê van kesên dektor û li wê derê. Belê Elî. Belê. Kak Barzan Yanî wekû muayena pere zêdetir têne standin. Her wiha em bêjin yanî mesela bazirganî jî yanî ew necêgiriya dolar wekû tu amaje pê kir tu dibêjê mesela dolar dema dadkevê jî her nirxê kelûpelan weke xwe dimînin. Baş e ti reqabek ti komîteke nîne vê tiştî bişopînê yanî? Mixabin yanî ew komîtan heye yanî komîte heye heker ji aliyê yanî ji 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 aliyê di rêveberiyê ve bê heker ji aliyê yanî belediyê ve bê di hundirwê bajar de yan tiştek dî ve em dibêjinê de ew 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 komîta temwînê yan zabîta bi rastî jî ew jî ne bi wê asta ku ku dikaribin ya akademî de ne ku dikaribin çavdêr bin li ser buhayê ku zêdeyî cil û berg û û pêtiviyên jiyana xelkê yanî. Bi rastî jî ev yek jê ye yanî. Kak Barzan. Belê. Ti rêje li cem te hene, hejmar hene yanî derbarê pêketiyên veyrusa koronayê li Girkêlegê yanî amar cem te hene? Belê. Bi rastî ez dixwazim ez amaje bikim di borîna 24 saetên ku borî de yanî nêzîkî 251 kes zêdeyî bû di seraserî Rojavayê Kurdistanê ku hejmar gihişte 15,176 kesî ku ta vê kêlîkê bi koronayê ketine. Helbet di nav wan de jin jî hene û mêr jî hene. Yê ku ji wana yê ku pê ketî nav 251ê de 139 ji wan mêr bûn, 120 û 112 jin bûn. Kak Barzan, Beramberî wê jî 12 kes, 12 kes jiyana xwe ji dest dan. Ta vê kêlîkê ku 519 kes ku jiyana xwe ji dest dane encama veyrusa korona. Belê Elî. Kak Barzan, mebesta min girkêlekê bû. Yanî ez dixwazim bizanim girkêlekê rêjeya pêketinê veyrusa koronê çawa ye eger amar cem te hebin eger. Ez dikarim bêjim di borîna ku 48 saetê ku borî de ta vê kêlîkê ti zêdebûn li ser a girkêlekê nebûa. Lê helbet ta roja ta roja înê Hejmar di girkêlekê de di do bûn, do pê ketibûn ê jî nû yanî. Lê ta vê kêlîkê rojane helbet saxî jî çêdibe. Ta vê kêlîkê kesên ku bi korona jiyana xwe ji dest dayî, ez bawer im ji destpêka vê bûbelatê ta niha yek tenê di girkêlekê de jiyana xwe ji dest daye, lê gund û berên ku pê ve girêdayî helbet ku hebûn. Ew jî ez dixwazim ez amaje bikim biya koronayê kak Elî eger ku derfet hebe bi tenê li cem me di Rojavayê Kurdistanê de yanî ez dikarim bêjim baş kontrol bûa ewa ku di hundirwê behîdarî ku nema têne danîn ew hatiye kontrolkirin ew tiştek pîroz e ta vê kêlîkê ku ew rêjeya ya ku bilindbûnê ya vê bûbelatê Bi rastî kêm bûye yanî ev nake yek jê a di duê dawet û dîlan ev tiştê ha jû nemana. Baş ez dikarim ez bigihênme we ku baş milet papendî rênmayên tundurostiyê ne di hundirwê bazara de jî yanî ev jî tê Berzan gotin û tê min dixwest min dixwest pirsa tişt nedî ji te bikim. Eger yanî jiyana rojane girkêlegên ha çawa birêve çê? Av li cem we heye? Elektrîka we tê birîn, çend demjimêra heye, çiqasî heye, çiqasî nîne. Eger tu ji min re behsa jiyana rojane bikê lê girkêlekê yanî elektrîk, gaza malê yanî dabînkiriye ji welatiyan re yan na jiyan çawa birêve çên her girkêlekê? Helbet girkêlekê nayê nayê wekû pîvan bi van derê wekû Hisiça yan Qamişlo yan Dirbêsiyên van derê ku dûr. Girkêlekê Helbet pirsgirêk tê de heye a tabînkirina gazê, pirsgirêk tê de heye tabînkirina nan jî, lê nakeve radeya ku bikeve di wê radeya ku wekû Hesekê yan wekû Qamişlo wekû Derbesiyê de. Li Girkêlegê tabînkirina gazê heye lê hinekî asteng heye yanî ne wekû Hesekê ya, ne wekû Qamişlo ya, ne wekû Derbesiyê ya. Helbet muqarana wê na pê nayê kirin jî. Zêdetirî vênakê eletrîk jî li cem e. Ji destpêka meha Remezanê ve yanî etrîk jî li cem me baş tê dabînkirin. Ez dikarim bêjim di dêvajoya 24 saeta de zêdeyî zêdeyî 15 saeta elektrîk heye tê belavkirin li nav welatiya. Helbet ku av yanî yanî av jî girêdayê bi elektrîkê ve dema ku elektrîk yanî tê dabînkirin. Helbet ku ew av wek em dibêjin ew cîlatorê ku avê dihildin yanî mator em dibêjin ewa ew têne yanî têne şixulandin û helbet av jî ji xelkê re tê dabînkirin. Lê helbet ez dîsa dibe germe dibêjim nan bi zehmetî ye û buhayê wê jî bilind e û xweşbûna wê jî nakeve wê radeya ku mirov bixwin. Bi rastî jî ji ber ku rengê wê na gelek reş e û ne pîroz e. Belê. Gelek spas Berzan Hisên peyamnêrê Rêbaz News ji bajarokê Girkêlegê gelek spas li ser va zanyariyên te.